Destpêkê em dîroka jinê nas dikin yanî çawa jin berê yanî kole bû niha em çawa tekoşîn dikin ji bo jinê. Rastiya serokatiyê em nas dikin, rastiya xwe em nas bikin. Yanî rastî perwerda giştî cem baş xwe derbas dibe. Şervano, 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 keziya dayikê bi qurbano, tu nehêlî tola me, bê destê xwîn bêjano, şervano, şervano. Ji doza xwe qet venabê, hûn dilê sor xwînê, dikine jehr li me jînê, her navê me wê. Û projên dijminî ku dixwazin qirkirinê hem ol hem netew li ser kurdayetiyê bi bînin, ew proje wan têk birin. Û ji şehadeta xwe jî jiyan ava kirin. Hebûn ava kirin. Rastî û heqîqet çêkirin. Ev rastiya qîzên kurdan in. Ev rastiya xortên kurdan e. Şehîd Laleş bûy rihî bi rihê ku berpirsyartiya van êş û azerê gelê kurd ku li hember qirkirinê tên, li hember çekê kîmawî tên, li ber li hember siyasetên qirêj tên, ew redkirin. ذكر عائلة الشهيدة لالاش وننحني إجلالا واحتراما أمام عظمة الشهداء وباستشهاد الرفيق لالاش نستذكر جميع شهداء الحرية والكرامة الذين قدموا أرواحهم الطاهرة ودماءهم الزكية في سبيل العزة والكرامة من أجل حرية الإنسانية من القيود التي فرضتها أنظمة الضلال والاستغلال طوال عقود كثيرة. Miletê me hat dema ku li Şengalê cîhaneke reş çavgirtî ma. Hêzên ku sloganên bilind, şiarên bilind digotin wecê xwe guherîn. Wê çaxê hêza YPG'ê û YPJ'ê û Tevgera Azadiyê hatin miletê me ji qirkirineke mezin bi pîlaneke herî bilind ku gelek hêz di nav de bûn, tenê vê hêza rûmetê karîbûn miletê me xelas kin derbasî alanê azadiyê bikin. Evaya wê çaxê bersîv bû. Bersîv bû wekî keçeke Kurdê Êzîdî ku ber bi çava didît û li gorî wê pîvanê xwe danî û li gorî wê jî baweriya xwe gihand dawî ku xwîna wê jî li ser xaka Kurdistanê hate rijandin û bû bersîv, bersîva azadiyê. Îro bûkeke destphinekirî cardî ji bajarê Tirbespiyê, ji kahniya evînê cardî xwe gihande kerwanê azadiyê û bûkê me timî tilehhinekirîna û timî sozdarê Rêber Apo xeta şehîdan a. Em ti cara nikarin bêjin Erdogan hey xwînxwar, hey xwînmej, tu nikarî azadiya jinê tune bikî. Her bijî xwediyê heqîqetê. Rastiyekî ku ez dixwazim di vê munasebetê de bêjim ku ev bajarok Ev nava çend sala ye jinên ciwan ê ku oxir dike, ê ku hemû hevalê hev bûn, ê ku li ser xetekî û li ser sozekî hemûan sozê xwe bi cî anîn. Ez dixwazim ez vê rastiya va hevalan ez bigihênime vê civakê ku bi baweriyekî mezin, Baweriyekî bi serokatî, baweriyekî bi şehîda, baweriyekî bi rastiya vê xeta ku em tê de dimeşin, eva hevalên jinên ciwan di vî bajarokê me yê biçûçik de hemûyan sozê xwe birine cî. Azad berhema vîna şehîdan a. Navê tevgerî, Laleş Avesta. Nav û paşnav, Caklîn Silêman. Navê dê, Xêriya. Navê bav, Elî. Azadiyê li Kurdistanê pêşengê xebatê gel in. Demokrat û Azad, Hêzên Parastina Gel, HPG. Şehîd namirin, şehîd namirin. Ew serçave hatin. Şehîd şehîda hûn tev de dê bavê ne. Ev tev de dayikê me dê bavê şehîdê ne. Şehîd şehîda we ya. Û ma qey xwazim tişkî bêjim. Yanî rehm dilê wî de nîne. Ev dayik va zaroka xwe dî dikin bi zorê, bi zehmetiyê, bi qehrê, birçîbûnê, bi tazîbûnê. Hey bê Xwedê, ma tu ji Xwedê natirsî? Qey rehm dilê te de nine? Û dîsa em dibêjin serê gelê milet tev de sax bê û em yekîtiyê ji va birayê xwe re dixwazin. Cimî'ê Kurd de destê xwe bikin destê hev. Bi hev re bin. Heta em destê xwe nekine destê hev. Ewa me ev e. Û şehîd namirin, şehîd namirin. Bijî Serok Apo û Ahda Xwedê em li dû vin, em li dû venagerin heta heta piça xwînê canê me de heye û serê we tev de sax bê, serê malbatê tev de sax bê û ser sera û ser çava hatin. Doza giran li pey.